Li Cizîra Botan şayeka ronahiyê û muzîkê hat lidarxistin. Ji aliyê kampanyayek taybet ve şaya muzîkê birêve çû. Hunermend stranê xwe gotin û govend hatin gerandin. Welatiyên navçeya Cizîrê a ser bi bajarê Şirnexê jî bi girseyê beşdarê şayê bûn. Xwediyê kampanyayê tîne ziman ku wê li hin bajarên Bakurê Kurdistanê û Tirkiyeyê jî şayên bi vê rengî lidarbixin. Armanca li darxistinê jî wisa amaje pê kir ku li Anatolyayê û Herêma Bakur huner û muzîkê bigihîne hev. Ev projeyek berpirsiyariya civakî ye. Ez dixwazim milletime şad we. Ez dixwazim sanat, müzik were her qarişa memleketa me. Ez milletê hez dikim, ez sawana dikim. Ez na polîtikayê tune me. Ez businessmenim, ez ticaretî dikim. Lê ez dixwazim milletê min jî tiştekî bajarê mezin çê heve bêce pêwan jî. Yani zaf xeribe millete me hene. Lê evna nikarin herine İstanbulê, işte İzmirê tiştekî hakiya bûnin. Lê ez dixwazim evna li mala xwe tiştekî hakiya bûnin. Ez sam milletê xwe dikim. Di şayê de stranên Kurdî jî hatin lêdan û govendgera navdar bi navê Sofya Ömer jî cih kir. Xelkê Cizîrê li ber kilamên Tirkî, Kurdî û İngilîzî şeva xwe derbas kirin û temaşeyê şovên ronahiyê, lazer û fişekên ezmanan kirin. Durum hemî boş elhamdülillah. Şükür Xwedê. Eva konser hemî otî şerîşopkê xwe bawatîne. Tişkî boş şey biya. Tişkî boş şey kiriya. Yani no ev şalona beriya bir salon ve nekoliyan bir veri. Maci hemî medgo hemî dijminin. Tezanîm. Medgo çam şalîxanekî baxa. Em ne kirkîn baxa em tî veri çok şükür. Kampanya berêniha jî ji bo nasandina bajarên Bakurê Kurdistanê û Tirkiyeyê mêrîcana li darxistibû û modelên jin jî li ciyên dîrokî cil û bergan dabûn nasîn. Şayên muzîkê jî wê çar navçeyên din ên Bakur wê bidome. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Cizîr.